Duh herêma Cisir el-Şixûr pêleke barana zêde hat û me dît ku di encamê de asta ava rûbarê Asî bilind bûye. Me wek Encûmena Bajarokê Derkuşê tîmek ji bo derxistina welatiyên ku li peravên rûbarê Asî diman pêk anî. Spas ji Xwedê re me bi hevkariya kompanyaya kerebeyê nêzîkî 25 mal derxistin û ji tirsa şorteke kerebeyê me kerebe li ser malan qut kir. Spas ji Xwedê re me bi hevkariya kompanyaya kerebeyê nêzîkî 25 mal derxistin û ji tirsa şorteke kerebeyê me kerebe li ser malan qut kir. Her wiha me tîmek ji lijneyên gelêrî yên sivîl ji bo amadekirina navendên hewandina malbatên ziyanpêketî ava kir û bi îzna Xwedê rewş di bin kontrolê de ye û asta rûbar niha kêm dibe. تفاجأنا امبارح بالامطار الغزيرة. Em duhî bi barana gur a ku bariya şaş man ku bû sedema lehiyê li Çemê Asî. وهذا الشيء تسبب بأضرار جسيمة للمنازل. Vê yekê ziyaneke mezin gihand malên ku li peravên rûbarê Asî ne. والسكان أخلت المنازل ورفعت طبعا أشياء. Xelkê malên xwe vala kirin û kelûpelên xwe ji malan derxistin û vê yekê ziyaneke mezin li wan kir. ضرر لهم كبير وسبب تماسات كهربائية. Her wiha bû sedema şorta kerebê û em neçar man kerebê li ser hinek malan qut bikin. اللي حصل امبارحة كان متوقع نتيجة الأمطار المستمرة. Em li Derkuşê kengî baran zêdetirî 24 saetan berdewam bike, em pêşbîniya bilindbûna asta rûbarê Asî dikin, lê ne bi vî awayî ku ziyanê bigihîne. Tiştê ku qewimî ji şiyanên Encûmena Şaredariyê zêdetir bû, lê Encûmena Şaredariyê ya Derkuşê li ser piyan bû û di çarçoveya derfetên heyî de erkekî baş bi cih anî. لذلك يعني إذا في مجال أو في Ji ber vê yekê em hêvîdar in ku derfetên ku alîkariya rêgirtin û sînordarkirina vê ziyanê di pêşerojê de bikin hebin.